Di serî de cejna 8 Adarê li Rêberê Mirovahiyê, li hemû şehîdên şoreşê, li hemû dayikên şehîda, li hemû têkoşerên ku di çepera de li ber xwe didin. Berxwedaniya ku niha li Bakur Rojhilatê Sûrî ya ku di pêşengtiya şervanan de tê meşandin, bi dilgermiyekî, bi heyecana biharê ya ku bi rastî bi têkoşînekî pir mezin em gihandin rojekî ji rojên azadiyê, li hemû gelê me em vê rojê pîroz dikin. Bi taybetî jî di roja me îro de di nav geşedanên pir mezin de li Sûriyê krîzekî ku tê meşandin heye, guhartin û veguhartinên ku tên meşandin heye. 8 Adarê li hemû jinên Sûrî em pîroz dikin. Em bi hêvî ne ku ev roj, ev cejn wê bibe cejna têkoşînê, cejna jinan û wê ev têkoşîn êdî di pêvajoya nû de di Sûriyê de wê bibe pêvajoyekî nû ku hemû jin bi zanista azadiyê berê xwe bide têkoşînê, berê xwe bide serxwebûnê. Li ser bingeha têkoşînekî pir dijwar ji dîrokê de heta roja me îro ji xwişkên Mîrebal de têkoşîna ku li New Yorkê hatiye meşandin li beramberî zulmê, li beramberî desthilatdariya mêr, li beramberî zihniyeta navendî ya ku jinê tiştekî nahesibîne, bi esasî ji dîrokê de di sedsala bîsta de heta roja îro hemû jin li dora têkoşîna 8 Adarê dibin yek xelek û bi rastî bê ku çi tawîz bide di têkoşîna xwe de heta roja me îro meriv dikare bêje di asta herî jûr de senteza ku yekbûna jinan bide avakirin hemû rengê jinan tîne cem hevdû. Hemû jin bi rengê xwe tevlî vê pîrozbahiyê dibe, ev di encamê têkoşînekî de tê avakirin. Ji ber wê elbet bi banga Rêberê Mirovahiyê re îro carekî din Rojhilata Navîn hemû jinên cîhanê û bi taybet di Sûriyê de jî jinên Sûrî hemû Bakur Rojhilatê Sûrî carekî din bi germahî bi heyecanekî pir mezin ev peyam pêşwazî kir, hemêz kir û weke deriyekî nû ê rûnahiyê ê azadiyê ji xwe re dît. Em bawer in ev bangawazî wê bibe carekî din wê bibe pêşengtiya sereke ya ku jin him di aliyê avakirinê de, him di aliyê demokrasiyê de, him di aliyê siyasî de, him di aliyê leşkerî de wê vê pêşengtiyê bigire ser milê xwe, wê ev cîhan bi rengê jinan serxwebûna xwe bi dest bixîne. Ev jin wê carekî din çawa ku di dîroka mirovahiyê de demxa xwe li.